Ji bo îdanekirina hêrişên ser Hewlêra payîtextê Herêma Kurdistanê, li Dihokê xwenîşandaneka cemawerî birêve çû. Hevwelatî îdaneya her hêriş û çalakiyeka leşkerî dikin ku ji layê welatên cîran ve li ser axa herêmê têne kirin û xelkê sivîl dibîte qurbanî. Em li virê amade bûyîn û ev xirve bûne, em pişikdar bûyîn gel da peyama xwe em digehînîn ku ev top û ev drone ev ê tîne ser miletê me yê Kurd ji layê Îranê ve ji layê Tirka ve. Em daxwaz dikeynin ev ev diyardiyê tusanê nemînin, ev xelkê sivîl berpêya çîtin û ev hawlatiyê dibê guneh. Ez nizanim çi ji me divêtin. Yanî ev serê hende sala demê dikevin de û heta nûke her berdewam in tên hêrişa tîne ser Herêma Kurdistanê ev xelkê sivîl li ber pêya çîtin. Eger wan bingeh divên ew bila kerem kin bingehê wan aşkerane diyar in bila bila biçin topbaran kin. Bes ev xîna bêguneha tête rêtin. Bi rastî em şermizar dikeyn û em îdane dikeyn. Malê hemî dijminê me ne, dijminê miletê me ne. Em xwe jî dijminê tê ku deyne. Heke manê manê rexêdî jî dey nekiriye. Hema ya xwe bêdeng kirî û çu dey nekirîne mane. Mane ev ev mesîrê me hemiya êk e. Em hemî miletekî ne. Em hemî lazimê ku tu bigirîn. Em nehêlîn dijmin musayterî me bîtin. Ew zarok ew biçîk ma çi zembê wî ye? Bes dijminê miletê me ne divêt miletê me her bijên be inşallah em çi ca naşkên û em de her dijminê xwe şkênîn. Di mawê sih salên borî de destêwerdanên Îran û Tirkiya di nav axa Herêma Kurdistanê de bi ronî têne dîtin. Û tana Hikûmeta Herêma Kurdistanê ûHikûmeta Iraqê neşayîne seqamgîriya deverê ragirin. Û Herêma Kurdistanê bûye gorepana milmilaneyên herêmayetî û navdewletî. Ev hêrişê têne ser Kurdistanê, çi şilayê Îranê ve bin yê Tirkiya ve bin, cihê şermizariyê û rîreşiyê ne. Ev rastî miletê me miletekî mafxwaz e, daxwaza mafê xwe dike, miletekî rehet e, hîç hêriş nekiriye ser çi van dewleta. Dîtina min egerekê serekî bo van tişta divêt êkgirtinê em li Kurdistanê peyda bikîn, hêzên siyasî, grûpên siyasî, partên siyasî aş bibin gel ê kudu û yanî pêkvejiyaneka siyasî peyda bikin da dijminê me neşid van kara bikin. Eger heger hosa her berdewam vê rewşa nike bimînin, bi dîtina min dê tiştê xirabtir peyda bin. Xelkê Dihokê hêrişên berdewam ên Îran û Tirkiya bo ser Herêma Kurdistanê şermizar dikin. Hevdem hevwelatî daxwaza aştbûneka siyasî li Kurdistanê dikin, eş pêxemet rêkxistina navmala kurdî û parastina seqamgîriya herêmê. Amed Rîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.